Ofîsa Têkiliyan ya Meclîsa Sûriya Demokratîk Mesedê di salvegera sed û duyemîn ya peymana Lozanê da ji bo gotûbêjkirina bandor û encamên wê yên li ser rojhilata navîn dibin sernavê piştî lihevkirina say kesibê ku duh panêlek li dar xistiye. Ew panêl li bajarê Amûdê bi amedebûna rêveberên partiyan, çalakvan û endamên saziyên civaka sivîl û kesayetên serbixwe hatiye li darxistin. Di wê panelê da hevserokê nivîsgeha Têkiliyan ya Mesedê Hesen Muhammed Alî çend gotar û axaftin pêşkêş kirin ew balkişandiye ser sûcên ku li dijî gelê Sûriyê pêk tên. Her wisa Hesen Muhammed Alî diyar kiriye ku heta niha pêşeroja Sûriyê ne diyar e, pêşeroja Sûriyê nayê zanîn. Her wiha bangiya bidawîkirina destwerdanên derva kiriye û gotiye dibe hêzên Sûriya Demokratîk Qesedê û Kurd di çareseriyê de xwedî roleke çalak û aktiv bin. Piştra beşdaran jî nêrînên xwe di wê panêla Meclîsa Sûriya Demokratîk Mesedê de bi parve kirine. Niha divê alî de rolê ku em bilîzin girîng e. Çawa ye? Yani em dixwazin koalîsyonekî di asta Sûrî de çê bikin yani hemû hêzên demokratîk pêkhatîn ku di hundirî Sûriyê de Xristiyan bin, di pêkhatiyên Alewî bin, Durzî bin, hêzên siyasî bin, hêzên demokrat bin bi vana regî çê bikin. Rewşekî wisa hemû hêvî dibîne. Wek misyonekî wisa me niha li Şamê em di nava koalîsyonekî de neyê temasok û wekî din berê li Ewropa jî me koalîsyonek çê kir bi navî wê Mesar Sûrî Demokratî. Ji bo vê jî em dixwazine ku wekî hêzên demokratîk Sûrî ser dişixulîne ku em kanibin amedekariyekî bikin ku va hêzana pêşeroja Sûriyê de hilbijartinek çê bibe hêzên demokratîk serkevin. Yani tehalufek, koalîsyonek navber hêzên demokratîk de hebe, ne tenê Bakur Rojhilatê Sûrî, hemû coğrafya Sûriyê de hebe û ava wê kanibe bi rastînî pêşengtiya Sûriyê bikin, ne pêşengtiya Sûrî hêz ne radîkal bin, hêzên demokrat bin. Türkiye'de